Me got merheba ey gelê çayxaneya îro. Merhaba xalê Şêro, merhaba tu bi xêr hatî. Xêr e ev çi wisa te xemla xwe xweşik kirê dayê? Kuro çavê te ronî bê wa du muşteriyê nû hatine vê derê. Çima qey tu pê kêfxweş nebûyî? Wele kêfxweş bûm ez şaş mam erê wele. Gur li kîjan çiyayê miriye ez nizanim. Ê tu bi xêr hatî. Nav xêrê de wî ca te got kincê te xweş in ha. Erê wele pir xweşik e xalê Şêro. Zanî ji ber çi? Ji ber çi? Sibê Newroz e Newroz haya wan jê tune ye. Hey wellahî tu rast bî. Newroza we pîroz be ji niha. Ya te jî pîroz be xalê Şêro ya te jî. Tu cejina gelê arî Newrozê Newrozê wem karkerê vî karî Newrozê Newrozê em ê hildin vî barî Newrozê Newrozê werin gişkin vî arî Newrozê Newrozê em ê hildin vî barî Newrozê Newrozê werin gişkin vî arî Newrozê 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 Newrozê. Her bijî Şêro can her bijî. Spas spas spas. Te çayek her kir xalê Şêro. Kabîne ji min re çayekê îca we qala Newrozê kir meseleyek hat bîra. Sa sala neolotîk. Neolotîk. Erê. Neolotîk. Erê erê neolotîk. Neolotîk. Erê neolotîk û qustil qut. Ya Şêro xwe aciz neke û zarok in tiştekî fehm nakin. Ez li gundê ez li gundê Qulpê şikefta xwe dame. Zanî? Min dîna dît wayê li ber da siwarek tê. Erê li ser hespê ya û bi çargavî tê. Hat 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 wela li ber derê mala min sekinî. Erê Şêro Ber şikefta min. kincê we hebû? Wala kincê çi hebûn li wê derê? Mîna îro yê nebûn lê wisa em ew jî nebûn. Yanî tiştek hebû li ser me. Hat camêr hat wisa bi kelacana got xalê Şêro xalê Şêro min got ha kerem ke. Got xalê Şêro got dehaqê zilimkar got êrişî gundekî Farqînê kiriye got 27 ciwan biriye. Ê ka ez êdî dikarim ciyê xwe de bisekinim. Pûrt bi ser serê min ket û hema min xwe avê ser pişta hespê û ez çûm. Xalê Şêro ew Hespa kedî kiribû wê demê. Erê me wê demê hesp kedî kiribû em wana nikarin kerê mîna te kedî bikin. Erê wele. Dikenê jî ya. Yaw ka guhê xwe nede wa zarokê doh hin tiştekî nizanin. Ê. Yaw li te heqaretê dike tu dikenî dîsa lo. Xalê şore we tişkî nabin. Ka hiş min ji bo Xwedê lo. Ez çûm. Kerem ke. Ez çûm ez gihîştim gundê Farqînê e gundiya min pêşwazî kir qêrîne û heware Êdî peyv ji devê min de nayê hewa. Hema min bi îşareta min destê xwe nîşan da min got kîjan alî de çûne gotin vî alî de çûne. Ev aliyê çiyê ve? Erê. Hema min da çar gavê. De ez bi ez bi hêrsek wisa diçim haya min ji min tune ye. Baweriya we ji Xwedê vê min bêhna xwe da min hêrî ez dehmana çiyê Zagrosê. Erê ez ewqas rê çûm. Ez çûme min hêrî wa hespê min goyê nola dengek wê goyê wî zanê goyê xwe wisa bel kiriye. Erê min jî wisa ez hinekî sekinîm sekinîm min hêrî ew wa ji kûr de dengê çakûçekî tê. Çakûç? Erê. Çakûç? Erê erê çakûç. Ez çûm neyse ez geriyam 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 min hêrî wa deng bilind bû. Deng bilind bû min hêrî wa ji hindirê şikeftekê tê. Min got kero tu bisekine reva mirîşkê hetanî kadînê ey jî tiyê ku de herê. Ez çûm wela ez çûm ber derê şikeftê ez hespê xwe de peya bûm ez ketim hindir. Ez ketim hindir ez çi bibînim. Zilamekî wisa qerase di destê wî de çakûç û tîr û kevana çêdike. Tîra çêdike, şûr û mertalan çêdike, zanî. Min got, min wisa dî min hêrî ew nîne. Dehaqê zilimkar nîne. Min got, min got me got merheba, got merheba, merheba, zanî. Li ser min vegeriya kuro de zilamekî wisa ye. Ha ha bejna wî heye deh metre. Dest û piyê wî hey qasî dest û piyê me hemiya tirkî ser hev ew qasa. Yanê ji min mezintir e yanê. Dibê ji min mezintir e. Lo ez qala çi dikim hele ana ew jî dibêje ez jî qerase me ha jî. Neyse min got merheba wî got merheba got min got tu kî got ez Kawayê Hesinkar im. Got tu kî min got ez Şêro me. Min ne got ez Şêro me min dît bin simbêla de keniya. Erê. Got Şêroyê Pasûrî min got erê erê. Te nas kir he? Erê min nas kir. Yanê tu nas kirî. Erê min nas dikir. Got wele el bendê me katiye kîjan rojî werê. Ê got xêr e. Min got wele hal mesele ev e. Got la wisan e got hetanî agir nê bi mirov nekevê haya mirov ji kesê din tune ye. Got tu zanî got Got ew dehaqê zilimkar got divê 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 derê de got ciwan nehişt keç û xort bi me nehişt. Zanî? Ê got yê çawa bikî min got ez ê êrişî bikim. Got min got tu cî wî zanî got ez zanim. Zanî? Min got kîjan ye destê xwe vî alî de kir. Min got ez ê herim got ku wer rûnî û çayekê vexwe. Min got na na ez ez bi vê hêrsê herim ez ê wî têk bibim. Zanî? Ma wê demê çi çay jî tune bû ji xwe? Yaw çay tune bû tiştekî mîna çayê hebû. Wî me tiştek vexwar. Allah Allah. Ya de guhê xwe nede wan. Neyse ez ketim. Ez ketim rê min dîsa min dî dîsa birê simbêla da keniya. Zanî? Çima? Nizanim êdî ez jî nizanim. Ez çûm bi paşê fêm kir çima keniye. Ez çûm ciyê ku wisa destê xwe da kir ez ê pê çûm. Ez çûm serê tepeyekî ez çi bibîm min nihêrî wisa qeleyekî zanî. Koro wisa dîwarê wî hey 150 metre bilindahiya wî. Dîwar. Erê erê. Firehiya dîwar tu bawer bike heye 100 metre. Ez wê derê rûniştim ez fikirîm min got ez ê çawa êrîş bikim. De wisa tê parastin yanê ne mimkun e mirov nêz bibe. Ez fikirîm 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 e wele min rêyek dî. Min rêyek dî. Min got erê ez ê çawa bikim ez zanim. Min got ez ê pêşiyê dîwarê qeleyê xera bikim û ez ê dû re bikevim hindir. Lê ez ê çawa xera bikim ez wî difikirim. Dîna ku me dî wisa hema di hev dar bi ber çavê min ketin. Darê zexm zanî. Min çû ji xwe re ew çerm anî çerm çerm. Min anî bi wê darê va girê da wê darê va girê da. Nava her du dara heye 100 metre. 150 metre. Min çermê xwe pê va girê da niyeta min ew ez ê kevira zinara bikim navê û kaş kim û berdim zanî. Ez wisa difikirim. Wala min wisa jî kir. Min kevirê yekemîn avêt na na ne mimkun e. Kevir lê dikevê pekê çêr wê de. Hilneweşiya yani. Na na min yê didiya avêt kuro kevir lê dikevê kervir perçe werçe dibe. Rimênê rimana, hîrênê hespana, cingênê şûrana, hewtênê kurê babana, şêro bira ketiye nav şere ceng û girana. Hay saeta te xweş e. Bejna xwe li ber te dixwe. Min dî wisa nabe. Min got ez ê tiştekî din bikim. Ez wisa ji xwe re diçim û têm difikirim çi bikim min hêrî dareke 150 metre bilindahiya wê. 150 metre. Erê. 150 metre. Erê 150 metre. Min çû ew la çermê xwe ye min ji wê darê kir. Min anî virviran virviran ewala min giyan serê darê. Min giyan serê darê min dara te xwar kir xwar kir xwar kir serê wî anî xwar. Min ew la çermê xwe jî bir bi darek din va girê da û ez lê siwar bûm. Gava ku ez ez çûm ba gava ku ez ji ba kawê hesinkar derketim zanî gotiyê wisa destvala herî. Min got ê yê min wisa ye. Got qe nebe avî şûrê hanê bi xwe re be. Şûrê kawê xwe zanî. Ez çawa ser darê siwar bûm wala min bi şûrê xwe wisa lastîkê xist û wala Dara te min virvira. Niyeta min ew e ez bivirvim bi kusa bikevim hundirê qelewa. Tek çare ew e. Ez çûm hê el hewa me min ferq kir. Bi tîr û kevana berî min da. Berî min da destê xwe lê dixim vana vî ay da davêm vana. Mertal xalê Şêro. Mertal min naniye naniye vana wir da davêm vana wir da davêm. Wele min dî tiştek li nigê min ket. Ew e. Min hêrî tîrik hatiye eyn li vê derê li hestiyê min ê aşîlê heye lê ketiye. Ka binêre. De êşek wisa ne. Kuro ya. Hîna cî aha. Mitolojî jî tev li hev kir kuro. Hîna hînê jî cî wî ew berî. Hala. Al vê derê vê derê. Tiştek xuya nake lê dîsa jî. Neyse ez çûm hema min wê şikênand wê ez çûm li ser dîwarê qelê ket. Û êdî dema şer e êvar e zanî min zanebûn wisa kirî ez êvarê herim ji bo ku nizanibe ez tenê me. De hela hela wala û wala em ketin nava. Û her cayê destê xwe dipekînim dê hev çê. El vî alî dipekînim 20 hev diçê. Neyse hetanî ez ê de serê we neşînim. Hetanî ber destî şeveqê şerê me domî. Min hêrî wa dunya hêdî hêdî renê dibê ez vegeriyam. Zanî ji bo cana ji bo ku mirov bi ser kevê hewce dike mirov cana paşta jî gav. Min got min paşta gav avêt. Ez hat. Ez hatim, ez dîsa çûm ba Kawê Hesinkar. Min dî keniye got tu hatî? Min got erê wele ez hatim. Pişt re ji min re qal kir got Şêro van kara wisa nabin got. Tu nabînî ez li vir haziriya çi dikim, got meha ye bi sala ye ez haziriya wî dikim. Got ev zilimkarê hanê got keç û xortê me nehîşt. Min dî hema wisa destê xwe li dîwarekî kevirekî xist vebû. Ro em ketin hundir em çi bibînin. Tijî şûr û mertal in, tîr û kevan in, zanî. Cebilxane ye. Cebilxane ye wek cebilxane ye. Me dî hema wisa çermek ji wê derê derxist aha vekir nexşeyek. Nexşeya qelê hemî tişt hesab kiriye. Di ku da çi heye? Yanî her qul û qewêr heye. Heye heye. Yanî kite bi kite. Kite bi kite heye. Neyse em li ser axivîn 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 hetanî ber destî şeveqê. Ber destî şeveqê. We teorî kir, he? Me teoriya me xilas. Me hêla teorîk de xilas kir. Îda dem dema pratîkê. Min dî hema Kawayê Hesinkar min dî agirek pê xist. Çawa agir pê nexist min dî agirek ji wir rabû, yek ji wir rabû, yek ji wir rabû, yek ji wir rabû. Dê me wisa xeberê şand. Xebar şand ku keç û xortê Kurda werin. Yanî rêxistina bikin. Ya hela biser tiştekî dibêje lo. Min ji Kawa re got, min got ez ê piçekî çavê xwe germ bikim zanî em ê biçine şer. Ez dixwazim hinekî îstirihet bikim. Min çû xwe re xwe dirêj kir ez şiyar bûm min hêrî wa deng tê. Ez derketim ez çi bibînim. Kuro artêşek ha keç û xort li wê derê amade ne. Kawayê Hesinkar ji min re got Şêro got dihadê wan perwerde bike, pratîk. Te ro got. Erê erê ez aliyekî de ew aliyekî de perwerde. Çend sala de ev perwerde? Kuro çend sala rojek rojek. Rojek. Kuro em mirovê wisa ne bi salek. Wala me perwerda xwe xilas kir bû berê êvarê. Êdî em diçine şer. Em bûn em bûn du mila. Milekê de wê Kawayê Hesinkar êrîş bike ji deriyê rojava de. Ez ê jî ji deriyê rojhilat de êrîş bikim. Res. Erê. Em çûn em nêz bûn em bûn du mila. Zanî hê eberî em vin du mila min got wela kawa bisekire em ê wiha bikin. Min got pêşiyê ez ez êrîş bikim zanî ez ê hemû hêza wan derî de bikişînim kê hîna ji deriyê deriyê din de êrîşî wan bikim. Zanî. Taktîk. Erê taktîk. Stratejîk. Em çûn neyse wela beriya ku em êrîşî bikin min axaftinek kir. Min erê. Min got keçê xortê Kurda merheba ji we re. Min got em ê îro dawiyê li zilmê bînin, gotin em ê bînin. Min got em ê bi ser bikevin, gotin em ê bi ser bikevin. Min got îro roja egîtî û qehremaniyê ye, gotin îro roja egîtî û qehremaniyê ye û wela me êrîş kir. Êrîşek wisa ye em çûne li dîwarê Qerê Qerîbiyane zanî. Ez çûm em dikin nake em nikarin bikevin hindir. Me şer kir, şer kir, şer kir nizam çend saet e ez nizanim. Me li herî navê min hemî hêza wan kişand. Wala min kevokek dî, min gazî kevokê kir hat min min wisa tiştnivîsek kir bi nigê wê va girê da wala min ji Kawayê Hesinkar re şand. Peyam şand. Em min peyam şand. Peyam şand, peyam gihîşt ciyê xwe. Min li herî dîsa qêrîn çêbû. Di arê de deh deqe derbas nebû, Kawa peyamek ji min re şand, got em di hundirê qelayê de ne. Kevokê anî disa. Erê kevokê anî, got em di hundirê qelayê de ne. Ê êdî êdî kî dikare min bide seknandin. Herre. Baweriya we ji Xwedê bê ew dîwarê qelê hene ya. Wek dûz bin ez pê ve diçûm ha. Wek dûz bin ha. Ê xalê Şêro te çima li derî nexist? Derî. Kuro min li derî xist. Gotin kî ma? Min got xalê Şêro. Derî venekir. Ez ê te bidim vê derê ha. Te xwar. Derî. Pirsê tew. Em nizanin derî de bikevin hindir. Ez ez gihîştim ser qelê. Ez gihîştim wala hema kindirê wan hene min wê da berda û derketim min xwe giyand derî. Wala min derî vekir êdî şer dest pê kir. Teqerî ne hewar e. Înca ez alîkî da jî axaftinê dikim zanî. Ê ciwanê ku rewandî hemû keç û xortê kurdan e zanî. Min got axaftina kir ez vêm nexapin. Bi bi wan nexapin, we revandine, hûn kurd in, hişê xwe bînin serê xwe. Hema min axaftinek wisa kir, nîvê hêzê wî derbazî aliyê me bû. He, we birdoziya xwe qal kir, he? Erê, erê. Ajîtasyon. Erê, hûn ode şerek wisa ne, hûn bawer bikin ji xwe bû nîv saetê çi ber me da. Qele da, ket. Ket. Ket, ket, erê, ket. Ez û Kawayê Hesinkar em ser sûrê ji xwe re rûniştine, em difikirin, zanî tenê. We piyê xwe bi sûrê ve berdaye. Hala bêle tiştek dibê. Di heqê zilimkar maye em ê çawa êrîşê bikin em wî difikirin. Ew jî tam li hemberê me ye, li ser serê wî, li ser milê wî dihe morê ha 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 ha. Ne mimkun e mirov nêzî wî bibe, zanî. Neyse em em sa em ji xwe re difikirin. Ew ber xwe de difikire, ew ber xwe de difikire. Em sa nigê xwe jî aha li ser kê dixin. Êwa titûnek jî bipêçe. Na na titûn tune bû. Wê gavê titûn tune bû. Werhasil em bi hev re rabûn. Em bi hev re rabûn ez zanim ez çi dikim ew jî zane ew çi dike. Ew di vî alî qelê de êrîş kir min di vî alî de qelê de êrîş kir. Wala baz da baz da baz da hê dûr a wala şûrê xwe virvirand. Çawa virvirand wala ev rastiyê ma mer xist mer mer virvirand. Min çawa nedî min çindek da xwe. Hûn bawer bikin heya 200 metre ez bi hewa ketime. Ez jor da hatim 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 mar devê xwe vekiriye yanê min bixwe ez kem tê têkem devê. Ez nêz bûm min got min tif kir wele marê te reh jê çû. Reh jê çû. Êdî diha qe zilimkar xwe avêt piyê min got ez qurbana we me min kiriye hûn nekin nana min got şeref em ê jî bikin. Kawa ji min re divê tu kerem ke ez jî ji wî re divêm tu kerem ke. Zanî yek ji min yek ji wî yek min got wele heqê te ye. Salê ye tu li ser vê dixebitî yanê. Heqê te ye. Got wê gavê em ê yazî tûra bavêjin zanî. Min got yazî werê ez im, tûra werê ew e. Hişê xwe de bigirin. Wele min perê te avêt. Min avêt vegeriya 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 hat çima tûra nat. Erê wele. Ê min got kerem ke dîsa dihêrî ez xemgîn im divê na tu kerem bikî. Ya min got wa hatiye îcar de. Wele hey edî kawayê te êrîşî wî jî kir. Ew jî têk bir. Û agirek pê xistin. Agirê Newrozê ji wê derê tê zanî. Çawa agirê te bilind nebû li wî çiyayî li wî çiyayî. Deşt û çiyayê Kurdistanê hemî renî bû. Şeva wî ronî bû erê wan. Helal be. Helal be. Dîsa agirê xwe pê xistin, min jî pişta xwe da wan û dîsa hatim şikefta xwe qulpê. Xalê Şêro, a te xweş got, xweş qal kir. Lê tu wê di dema neolotîkê tu çawa çûyî neolotîkê? Xwezê tu zanî reenkarnasyon çi ye? Erê zanim. Çi ye? A rihê yekê diçe di laşê yekê de cî digire. Wela ez ê wî pîroz kim bi destûra we. Rast got? Ez ê te pîroz bikim. Bijî ji te re, bijî. Erê wela. Ha, wiha bifikire, rihê min ê wê demê ana hatiye ketiye Şêro. He, te fêm kir? Ew riha ketiye te. Ez ji te pîroz Ha, Şêro can. Wela ji te pîroz. Ama ez matmayî mam. Wela ji te. Lê ez xalê Şêro? Te çima pîroz kim? Min çay da te. Ez ê bo çayê te pîroz kim. He? Xwe ancak dikaribî çayê bidî me. Wekî din tiştek te nabê. Alo. Îvro. Herê tu li ku yî ev sê saetan benda te ne? He? Îvro ne? Erê lo. Bêje bila were vira. Erê erê. Kura min qehwa yî bona lo ava taxê heye. Em her tim diçine wê derê. Erê erê va heval hemî li vê derê ne li benda te ne. Zû were ha. Haydi. Ew kî ye? Hîvron e. Kîjan hîvron? Hîvronê ku dibêje car carna bablîso. De hera karê xwe la îja. Çima? Îja tu wî ji ku nas dikî? Ku hevalê min e, ma hemî jî gîj nas dikin. Erê, hevalê me ye jî. Hevalê we hemî ye. Erê. Ey mala derew bi şewtê. Tu nas nakî? Na nas nakim. Derew hene, derew hene. Tê bibînî. Merheba ji we re. Qet tu nabînî hefteyeke tu telefon nakî. Tu qet telefon nakî. Ya Îvro tu bi xêr hatî. Serê min çawey başî. Yaşar merheba. Çawey. Spas. Ya Îvro tu westî were. Were, were, were. Ka silav kê bide. Îvro. Çay bîne, çay bîne. Ka silav kê bide hevalê me Şêro tu silav kê bide wî. Ev kî ye? Hevalê me silav kê. Tu wî nas nakî? Ew ji car carna tê çayxaneya min. Beriya 20 sala cayekî dîtibe jî min ji bîr kiriye. Ya na na ji xwe tu wî nas nakî. Me got hevalê me ye. Ana tu min nas nakî? Merheba. Wala hema tu bimrî ji vî halî çêtir bû erê. Kêmasiyek mezin e ji te re pêş. Kusura berê ye. Na tişt nabe, tişt nabe. Min tu nas nekirî. Û ama ez hinek şermî bûm, bi rastî jî ez şermî bûm. Ê çawa başî ya. Ez saxiya we hûn baş in? Ya çayekê bînim ji we re. Na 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 bi rastî jî karê me yî gerek em herin. Va Carek din. Te çay vexwar o? Wala sibê ne bi roz wek hûn zanin. La me Em biherin sound checkê bikişînin ji bo wekê qusura em nerên. Carek din. E Ê baş e, tamam. dibe, dibe, Haydi dibe. ref, haydi ref. Ê wî çaxê em tev biçin. Em herin. Xalê Şêro. Ez viya didim te. Tamam. Çayxaneyê emanetê te heta nû ku ez tê. Baş e. Ji qij kerema xwe wî veke ya venabe. Ez vekim jî. Baş lê muxatebe. Te Şêro xatirê te. Ser dezgehê ne tamam. Haydi Ê xatirê te xalê Şêro. Alê Şêro xatirê te. Bi ciyekê dere çawa tamam. Erê here here cehlma we kiriye. Erê wele ya. Hela lê ya.